Ferqî navbeyna însanê bisilman û xeyrî mirovê bisilman gotê ev îbadete ye, ew jî nivêj e. Nivêj şîar û elemetê însanê bisilman e. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam nivêjê dikete ferqî navbeyna bisilmanî û xeyrî bisilmanî. Gotê El ehdu ellezî beynena we beynehum es-selah femen terekeha feqed kefer. Gotê ehd navbeyna me û kafira, elemet û nîşan navbeyna me û kafira gotê nivêj e. Musulman ha ferqe ji kafirî demê tu dibînê nivêjê dike, demê tu dibînê têde mizgeftê, demê tu dibînê yê rukû'a sucde bo Rebbil Alemin bit Ezze we Cel, tu dê zanî eve musulman e, eve îmandar e, eve îmana bi Xwedê û Pêxember hê eleyhî selatû weselam. Vêca gotê ehd navbeyna me musulman e û xeyrî me kafir xeyrî musulman e ku kafir in, gotê nivêj e. Her însanekî nivêjî terk ket, got feqet kefer ew însana çi lê hat? Ew însana kafir bû. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam Xwe demê sekeratê mirinê de li hezatê dîmahiyê ne ji heyata wî, rojê dîmahiyê ne ji heyata Pêxemberî eleyhî selatû weselam yê xemêş nivêjê dixwt û berê me bisilmanan dite nivêjê ew wesiyeta Pêxemberê Xwedê kirî eleyhî selatû weselam li hezatê dîmahiyê sekeratê di mirinê de bîra me bisilmanan nivêjê tîn teve û agedariya me diketin û emrê me diketin em parêzgariya ser van nivêjê tenê bikeyn û qedrê nivêjê bizanîn û xemêş van nivêjê tenê bixwîn. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam Gotê Es-salatu we ma meleket eymanukum Es-salah Es-salah we ma meleket eymanukum Gotê hewa amanet nivêj hewa amanet nivêj û hewa amanet ew kesê di bin destê hewa şûl dikin û malê tewe de şûl dikin hewa amanet qencî gel wan mirova bikin. Berê xwe bidenê çawa Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam yê xemêj nivêjê dixwt eve sekerata mirinê ye eve lehzatê exîrê ne ji heyata Pêxemberê eleyhî selatû weselam Belê hinde nivêj tiştekî mezin e, hinde nivêj tiştekî giring e, hinde Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem heş nivêj diketin û nivêj tiştekî giran e di îslametiyê de, Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam yê bîra me nivêjê tîne ve wê bişte me hewa amanet nivêj, hewa amanet nivêj. Subhanallah haletê mirinê, haletê sekeratê Pêxemberê Xwedê yê bîra me mirinê tînêt aleyhi selatu weselam. Ji ber hindê sahabêt Pêxemberî aleyhi selatu weselam fêl bûn, ewan jî xemiş nivêjê xar, ewan jî heş nivêjê kir, Ewan jî gelek giringî da nivêjê bû, çimkî ji Pêxemberê Xwedê fêr bûn, sallallahu aleyhi ve sellem, ku nivêj tiştekî mezin e, tiştekî gelekî giran e, gelekî bi qedr û qîmet e def Rebbil Alemîn ezze we cel. Ji ber hindê Îmamê Umer demê nivêj kirî beramberî misilmanan bi cemaet, demê însanek katî Îmamê Umer de ber xencera ser nivêjê, îna Îmamê Umer demê ha keftiya erdî û ha geş xwe nema, îna hindek misilmanan Îmamê Umer rakir û bire mal, Demê Îmamê Umer ageş xwe bûy û dê Îmamê Umer ha ha jî hebû, eveyê birîndar e, eveyê ser taqa piştê, eve xîne li leşê wî tê de xar. Îmamê Umer gote bisilmana, gotî Esellin nas, esellin nas, gotî erê xelkî nivêj kir. Gotî Qalû ne'em, qale elhemdulillah, la hezze fil îslamî limen terake selah. Û Îmamê Umer demê çavê xwe vekirî, berê xwe da halê xwe, halê bisilmana dibînî di xelkê ser serê wî kom vebûyî. Îna Îmamê Umer gotê. Erê bisilmana nivêj kir. Ha erê xelkî bisilmana îmadara nivêj kir. Gotê qalu neam gotê belê ey îmam. Belê bisilmana nivêjê xwe bi cemaet kir. Îna Îmam Umer got elhemdulillah. Gotê hemd bo Rebbil Alemîn ezze we cel. Çînkî la hezze fil îslamî limen tereke sela. Got ew însanê çi bar îslamê de nîne ew însanê nivêjê terk ket. Ew însanê nivêj neker bît. Ew însanê qedrê nivêjê nezanît. Û xemêş nivêja nexwe nivêja terk ket. Got evê însanî bar îslametê de nîne.